Gêrîn yek ji nûçegihanê navdewletiyên herî navdar û naskirî yên BBC ye. Wê ji ber romalên xwe yên hûr û meydanî yên li herêmên germ ên cîhanê û eniyên şer navûdengekî mezin bi dest xistiye. Gêrînê beşeke zêde ya temenê xwe di nava domanên şer û krîzên mirovî de derbas kiriye. Ew di 15 Gulana sala 1966 an de li Dublina paytexta Îrlandayê ji dayik bûye. Her li wir dest bi xwendinê kiriye û ji beşa rojnamevaniya Enstîtuya Teknolojiya Dublinê mezin bûye. Gerîne bawernameya masterê heye di zanista fîlm de û ji Koleja Zanistên Dublinê, University College Dublin, wergirtiye. Gerînê di sala 1987 an de weke rojnamevan di Radyo û Televîzyona Îrlandayê de dest bi kar kir. Dema di sala 1990 de di 23 saliya xwe de hilweşîna Yekîtiya Sovyetê romal kir, bû nûçegihana navdewletiya herî gênc ya wê saziyê. Di sala 1995 de tevlî tora medyayî ya BBC bû, qonaxeke nû di jiyana wê ya pîşeyî de dest pê kir. Ji sala 1996 de hetanî sala 2000î nûçegihana BBC ya beşê Başûrê Ewropayê bû. Yek ji wezîfeyên wê yên herî giring şopandina şerê Kosovo bû di navbera salên 1998 bo 1999 de. Di sala 2000ê de bû nûçegihana BBC ya Moskoyê û di sala 2001ê de li Quds Orşelîmê bi cî bû ji bo romala serhildana duyem ya Filistîniyan û romalên din ên di navbera her du aliyên nakok de. Di salên 2016 û 2017an de li gel pêşveçûna hêzên Pêşmerge û hêzên Iraqî şerê li dijî DAIŞ'ê romal kir. Ji sala 2023an ve çûye Kiyêvê û şerê Rûsya û Ukraynayê rewşa miroviya wê derê romal dikir. Sala 2024an vegeriya Qudsê û vê carê ji bo romalkirina şerê navbera artêşa Îsraîlê û tevgera Hemasê. Girînê gelek xelat wergirtine. Di sala 1992an de ji ber romala rûdanên li Rojhilatê Ewropayê xelata Jacob wergirt. Di sala 2002yê de ji aliyê Yaneya Çapemeniya Londonê weke pêşkêşkara herî baş ya salê hate hilbijartin. Di sala 2005an de ji ber xizmetên xwe yên di qada medyayî de nîşana rûmetê ya Împeratoriyeta Brîtanyayê wergirt. Gorînê di sala 2003an de li gel Michel George jiyana hevjîniyê pêk anî. Ew nûçegihanê ajansa Reutersê ye.